مدیایên Tirkî amar nenû derbarê hejmara penaberên Sûrî li Tirkiyê ji raporteke hatiye amadekirin ji aliyê mezinepişknerekî Tirkî yê xanenşîn veguhestina û amar hejmara kesên rekezname jî wergirtî li xwe digira. Berpirsê Tirkiyê Berê Mehmûd Êsên di raporta xwe de dibêje ku hejmara penaberên Sûrî li Tirkiyê di sala 2019 de bi 40,671 Sûrî berfiratir bûye û bi vê yekê hejmara penaberên Sûrî li Tirkiyê dibe 3,663,863 kes. Li gor raportê ku hejmara penaberên Sûriyên dubare niştecîbûyî li welatên Ewropî û Amerîkî di navbera salên 2014 û 2019 de gihiştiye 39,595 penaberî. Ji nav vê hejmarê 15,647 Sûrî dubare hatine niştecîkirin li welatên Barzemîna Amerîkayê û piraniya wan li Kanada. Her wiha hejmara penaberên Sûriyên hatî dubare niştecîkirin li Ewropayê 23,948 penabera ku piraniya wan li Almanya dimînin bi hejmara 8,389 kesî. Derbarê hejmara kesên Sûriyên ku rekeznameya Tirkî wergirtî, raporta berpirsê Tirkî dibêje ku hejmara wan gihiştiye 92,208 Sûrî. Rêjeya 53,9 ji wan kesan navê wan tevlî lîsteyên hilbijartinên vê dawiyê bûne. Derbarê dabeşbûna penaberên Sûrî li ser wîlayetên Tirkiyê, rapor diyar dike ku di pileya yekem de Stenbol'a 548,785 Sûrî li xwe digire. Şanlî Orfa 428,000, Hatay 443,601, her wiha Gaziantep 438,696 Sûrî li xwe digire.